Yanî ji ber em em hîn jî di cografyakê de ne ku ji zilam serwer in. Eqlê zilam serwer in. Û hêzên derve jî yê ku tên herêmê jî bi eqlê zilam siyasetê dikin, bi eqlê zilam şer birêve dibin. Ji bo wê jî yanî em li hember aloziyekî gelekî mezin. Ev aloziya tenê bi Sûrî re sînordar nîne. Yanî bi rastî her ku di herêmê de yanî tevlihevî çêdibe bi me dest pê dike. Lê bi me sînordar nîne. Yanî bi Kurda dest pê dike lê piştre dere Ereba, dere Farsa, dere Tirka, dere li her derê belav dibe. Bi Kurdî jê dibêjin ber avêt. Bi vê rewşa ya heyî şoreş negihaştiye armancê xwe. Ji bo wê jî min berê jî got ez niha jî dibêjim şoreş gerek em berdewam bikin. Şoreşa Sûrî bi dawî nebûyî. Heta ku ermanc ermancê vê şoreşê pêk neyê ev şoreş gerek her tim berdewam bibe. Yanî ev çîroka ku şoreş qediyayê ev çîrok yanî nabe. Eger em bêjin şiroş şoreş qediyayê wê çaxê em ê xwîna ewqase şehîd, ewqase birîndar, ewqas penaberî em ê dîn li kû de? Em ê çi bersîvê bidin wan? Me ne ji bo tiştekî rabûn, ji bo hedefekê rabûn. Lê ev hedef pêk nehatî, hîn pêk nehatî. Û mixabin yanî bi rastî cîhana me ya îro jî yanî tu ermancekî wan bi taybet hêzên hegemonîk nîne ku gel û jin bi awayekî azad bijîn. Ji bo wê jî mijarekî pir esas derdikeve pêşa me ew jî em wekî gel, wekî pêkhate û wekî jin em bi xwe çawa mafê xwe biparêzin, em çawa xwedî li xwe derkevin. Tiştê ku di van du mehê derbasbûyî de rabû esas mere pê kare bêje destpêka tofana Rojhilata Navîn bû. Destpêka tofanê. Bi me dest pê kirin ev tofan. Çima bi me dest pê kirin? Li gor nerîna me em gerekê veya baş ji hev derxînin. Ji ber ku ev herem bûbû hêvî ji bo çareseriyekî nû. Bûbû bedîl, bûbû alternatîf ji bo heremê. Ê niha ji bo ku guhertin çêbikin gerekî ji vir di dest pê bikin. Vir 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 bêbandor bikin ji bo ku derbasî her derê bê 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 kirin yani. Bi rastî vê derê bûbû hêvî ji bo gelan jî ji bo jinan jî. Ê xwestin vê hêviyê bişkînin. Xwestin vê hêviyê têk bibin.